Ser çava bûn aleykum selam xêr û selame ser çava bûn hatin. Ê wala tiştekî got ez ji we re ez bibêjim ez nizanim ji xwe nizanim nava zilam ez biştexlim. A dekat pêşî ke ez jî bibêjim ya xwe. Ez hasan yê weke me ne ê nava cemaetê ne û yê got ji sohbetê bikin û ne ê xeberdanê me. Ez karim ancak ku ez û feqehek em ji xwe re nehwê bixwînin, serfê bixwînin, em elimîne vê. Wekî tirê bi zilamtî em neelimîne. Yanî qusûrê nemêzîne em nizanin biştexlin çi. Na hûn ji kerema xwe hûn wilo dibêjin, hûn ji qinciya xwe dibêjin, hûn hêviya tiştna mezin dikin ema tiştê wilo mezin di me de nînin. Em ne qabilê wê iştegaliyê ne ku em bibêjin û vêce ji xelkê re bibine ibret û ji xelkê re bibine nesîhet û ji xelkê re vêce ji va iştegaliyê me ibretê bigirin. Em ne însanê wê iştegaliyê ne, me husn û zena we ya hûn dibê mela ne xwendina. Mala we jî ava xwe ji we jî razî bê. Ez Muhammed Şefîq Aksoy li Midyadê me. Şefeq Camîsî îmamê wê me. Ez kurê Şêx Xelîl im. Ez 1952 ez doğmîş bûma li Serdêfê. Bavê min berê Serdêfê bû. Esasen bavê min ji Bêcirman ji Bêcirman hatiye hatiye Serdêfê kurê Şêx Birahîm e. Tirba wî jî li cem tirba Sêd Bilal e. Ew Sêd Bilal dê Qubê de ne Şêx Birahîm û û Sêd Bilal. Û Şêx Xelîl Bavê min e ew li Deywan e, Deywan wefat kiriye û ji berê ve me feqehtî kiriye û me melatî kiriye, me ti îşî tirê nekiriye, em tişkî dî jî nizanin. Yalnız me feqehtî kiriye, misilmana em xwey kirin. Bi Xwedê ji wan razî bê. Misilmana xwarin dida me, seydayê me ders didane me, me ji xwe re xwend em jî bûne mela. Tiştekî dî tirê Ku em karibin bikin nîna. Wela em wextê ku hatine dinyayê ev bû bavê min Xwedê jê razî bû ez xulamê wî me. Bavê min însanekî merd bû î feqîr bû. Hem merd bû feqîr bû. Dixwest xizmeta mêvana bike. Vêca wextê ku em li cem bavê xwe bûn gerçekten ez jî û birayê xwe Şêx Beşîr em her du jî me baz dan çûne feqetiyê. Malûm e wê tarîxê mekteb nebûn. Aha û mêvanê bavê min jî dihatin. Ji ber ku mêvanê bavê min dihatin, bavê min keskî wî jî nebû û ne zengîn bû. Ê malûma heywan dihatin zemanê berê bi heywana ê kerê wa hebûn, hêstirê wa hebûn, hespê wa hebûn. Me diçû em digerihan li nava gund heta ku me bavê min diguherin heywanê wa bi cih bikin. Êmê wa xweş bidine wa. A Ma hema wilo em bi heywana ve bûn, bi heywanê mêvana ve bûn. Piştî ku em dihatine malê me heywanê mêvana me bi cih dikirin. Bavê min hingî li ser sekinî kawa xwarina wa jî xweş daye wa. Ku em dihatin diguherin avê ji mêvana re bibin da destlimêj bigirin. Filan kesê henakê îxtiyar e, herin misînekî wî nakê avê germ kin jê re. Ê sobe bûn. Wilo xizmet me dikir. Heqîqetê nikarîbû me bişênê xwendinê jî. Me rabû ji ber sewêl, mesela şexsen min ji ber sewêl ez çûme ber sewal, piştî ku çûme ber sewalê xwe, min ji ber sewêl diyam got ku here ma tê bibê cahil. Vêga jî ez dua zehf ji diya xwe re dikim. Xwedê jê razî bê got ne bi wê bana, belkî heta niha vêga ez cahilek bana. Seyda diyam gotim got lao here tê bê cahilek, tê bibê şivanek her ji xwe re here bixwîne. Ez çûm bazam çûme gundekî, min ji sewalê xwe bire nîvê gund, min ji gund berda û ez çûme ji xwe re gundekî, min ji xwe re xwend. Wê wê zemanî cilê min jî nebûn. Malûm e cilê me terpêkekî spî li me bû, gumlekekî li me bû, xilas tişkî tirê nebû. Û wilo şekalek jî di piyê me de bû, bêgore jî bû. Wekî niha fanê fanêre jî nebûn. Verabû çûme gundekî Xwedê jê razî bê, li wextê bêndera bû, em ji xwe re ser bêndera gerihan û wela me ji xwe re dexil da hev, piştî ku me dexil da hevdu me qundireke xwe kirî, şalkê xwe me kirî, gumlekê xwe me kirî û wê jî îde li wê derê min tesrîfa kurmancî min ji ber kir û Sirrul Mehşer jî min ji xwe re dixwend, Nehcul Enam Gayet û wilo ew li wê dereke ji xwe re xwendin. Piştî ku min ser bêndera girihan malûm ew der jî ne cihê wilo got bibêjê feqhê mezin û seydayê mezin nebûn. Rabû ji wê dirê ez çûme cem birayê xwe Basiqla Kêvil cem seydayê Mela Abdullahê Kerboran rehma Xwedê lê bi hingî mirovkî salih bû, taze bû, qenc bû. Li wê dirê min bi dest bînaê kir, min bîna ji xwe re li wê dê ji ber kir. Ê malûma hingî em jî bavê min li malê xizmet me dikir. Wilo got çûme feqetiyê min got ma em ê çi kin? Ê got kitêba te ji ber ke û cayê te jê tayîna xwe. Ê min got ma ev çi ye? Carna jê Seydayê Mela Evdila digot kurê Şêx Xelîl e bere neçê tayîna. Na welleh min got ez ê çime tayîna, ez çûme sê tayîna, çar tayîna jî. Çimko li malê hindî bavê min bi me kiribû û me bi êmê dewarê xelkê, heywanê xelkê liyê Sofiya û me xizmeta Sofiya kiribû. Ê malûm e li feqirtiyê em ê çin tayîn keke xwe ênên û em ê ji xwe re kitêba xwe ji ber kin. Ji ber wilo hê vêga jî feqeh jî dizanin min kitêb hemî ji ber in. Çunku bavê min berê em taze wilo şixulandin. Malûm e li ber qolayî hatin. Got em çûne feqirtiyê diguherin xwarina xwe bênin û bixwin û kitêba xwe ji ber kin. Me wab ne tiştek e. Bela wilo bawer ke bawer ke min heta min cemê camê jî dixwend. Wellahî min tesrîfa Mele Elî Hemim ji ber bû. Min kafiya Mele Xelîl Hemî ji ber bû. Min îstînara îstîarê de ji ber bû. Min rîsala wed'ê de min ji ber bû. Xaricî wa kîtabê dîtirê. Hê jî hale hala kitêb hemû got ez carekê ser re diçim hemik dihafîze dihafîza min de ne. Bi ji ber wê ji ber kirinê elhemdulillah xweşik min got fêhm dike. Heçîka ilme malûma baliyê qural û qaîda ya. Wextî qural û qaîde mihov re nebe mihov nizanê çi bibêjê. Çawa misilem yekî got mehkemê veke eger got mesela ew qanûn ne ji ber bin Karê hukm bike, nikarê hukm bike. Însanê ku tedrîsatiyê bike lazim e qural û qaîde hemûka zanîbê, heta xweşik bixwînê, heta xweşik ji însana re bibêjê çi qaîdê nehwê bin, çi yê serfê bin, çi yê mantiqê bin. Ez benî bi Xwedê min kurekî xwe mişiyan da ew ê mişiyan da Mûşê. Melakekî me hebû vêga li Stenbolê Mele Ebdurehman dibêjinê da li Mûşê li va Şêxê Sêrtê Şêxê Sêrtê li wir medresa we hebû li Mûşê. Li wê dirê mişiyan de cem min got deqe kurê min lê xwe. Danê sibehê çû danê verî telefon kir got wela zê vegerihim. Lawo ji bo Xwedê. Werhasil çend roja li wê dirê me Mela Ebdirehman rojkê ji min re telefon kir got Seyda min got çi ya? Ê got ya ma her kes zekarê bixwînê. Ê nav nahêlê got ez dersa feqê xwe jî bêjimê de her ro baz didê. Nema karim dersa feqê xwe bêjime wa. Her moqê qedera Xwedê ya. Yanî heqîqeten meyzê ê me me ji ber sewêl baz dida Em diçûne xwendinê, yê niha em cila ji wan re dikirin, em qundira ji wan re dikirin, em her tiştî jî ji wan re dikirin, em dikin û nakin, divê divê xwendina erebî naxwînin. Vêca malûma zemana zeman xweş bûye, zemanê we xweş bûye, ilm heqîqeten îro ilm qolayî çêbûye ema înanc zeîf bûye. Bîlgiya her kesî heye ema tetbîqa her kesî, bîlgiya her kesî heye nego nîne. Ama tetbîq nîne. Yanî înanc zeîf e. Bîlgî bi xwe heye. Bîlgî bi xwe zehf e. Heta tu bêjî bîlgî her kesî heye ema uygulama û tetbîqa di tetbîqê de zehf qolay zehf gewşeklik bûn ketiyê de. Zehf sisîtî ketiyê de. Zemanê berê mela belkî bîlgiya wa hindik bû ema wa mela tiştê ku şelkê re dikirin wa jî wa jî dikir. Pêşî ka digot rojî û meley rojî digirt digot wela sibehê rojî bigirin. Îro divê hûn rojî bigirin û ew xwe nagirin. Ê malûma înanc zeîf bûye. Zeîf bûna. Bi Xwedê min hinek dîtin. Bi Xwedê min waez dîtin. Bi Xwedê çûn waez şelkê re dikirin û piştre digot ev li mêjeha got hûn dikin. Wî bi xwe wî waezî bi xwe bawer nedikir. Aha yanî tetbîq zehf e zor a. Bîlgiya zehf a. Bîlgiya îro di ti tarîxa de çênebûya. Her her însanekî got tu dimeyzênê hem ilmê dinyayê hem ilmê axretê ji mesela musbet ilim, matematîk, biyolojî, kîmya, fizîk, ilmê nehwê, ilmê sirfê hemikî jî dizanê ema feqet îna yanî tetbîqa wê, uygulama wê zor bûya. Bela wilo însan Însan nema bawer dike. Zemanê berê ilm hindik bû, ew ew ilmê hindik pê emel dikirin, bi xelkê jî biya wa dikir. Îro bîlgî zehf çêbûye li tîpê wa dimeyzênin, li exlaqê wa dimeyzênin, li uygulama wa dimeyzênin. Elbette tevê ji xelkê re înanc zeîf dibe. Weke ku dibêjin dibe Xwedê Teala jî wilo gotiye, Lîma teqûlûne ma la tef'elûn. Çima tiştê ku hûn Win dibêjin çima win nakin. Vêca malûm e kirin nemaya zafiyet heye. Mesele jî ji zaroyê mela jî ev e. Zaroyê mela jî yanî îro zaroyê mela jî naxwînin xwendina erebî. Kanî jî dana Xwedê ya. Û zaroyê xelkê jî bawer ka bawer ka mesela ev imkanê ku îro ev imkanê ku îro eger ku zemaninde berê ji me re hebana bawer ka her kesî zemanê me de bê profesor. Qet'iyen çinku me bi eşq dixwend me ji ber xwe me Xwedê tê bîra min carkê el xendekê bûm li cem Seydayê Mela Ebdurehman bûm. Ê wellahî mizî dixwend û ez î dûr bûm dengê dawetekê dihat. Me hê vêga carna ji feqeha re dibêjim. Min rabû pembû xiste guhê xwe de min digot deqiqen dersa xwe ji ber kim. Yê îro em çiqa teşwîqê dikin, em wa dişêne îlahiyetê, em wa dişêne îmam xetîbê, îstiqbala wa heye. Me berê wextê ku me dixwend Me digot hema ku em bibine melayê gundekî hema em bibine mela. Ha em bielmine dînê xwe. Yê îro ji wa re îstiqbal heme heya. Îmkan ji wa re heme hene. Aha û dîsa em dikên û nakin xweşik. Ji xwe re naxwînin yanî. Ji xwe re xweşik naxwînin. Ji xwe re xweşik guhê xwe nadinê de. Xweşik ji xwe re ew ê nakin. Guhê xwe tam manesî re nadinê de. Ew jî qê qedereke Xwedê ya. A ne ji kêmbûna bîlgiyê ye. Wela bîlgiya îro zehf e. Gencek îro gencek tişt newlo yanî nego mo hem tiştî jî dizanê. Vêga mesela ev ev gencê zarokê biçûçik di gelek tişta de seydayê me ne. Ji me bêhtir dizanin. Got vêga got bêl bîlgîsayarê meyzênin maşallah profesor in. Got bibêje tu bêl telefona meyzênin maşallah zanena. Nego na got kete yê dînî de tê meyzênê xwe ehmeq dikin, xwe bêeqil dikin. Qefayê xwe dibî naşixulînin. Ne ku qefayê wan naşixulî ma çima wextî ku destê xwe tavêtina bîlgîsayarê, destê xwe tavêjina ew ê înanc zafiyet ya. Got înanc her tişt bawerî ya. Kî çi bawer bike malûm e li gora wilo yê emel jî ke. Demekî baweriya zeîf e, bawerî zeîf e. Kî bibêje bê wela vî zemanê he nake xweş e bîlgî heye ema bîlgî tenê faîde nake, îlm tenê faîde nake, uygulama û tetbîq lazim e. A, a, Xwedê Teala Ezze we Celle di vê de hê berê dibêje lîma teqûlûne ma la tef'elûn. Bela wilo gotinên me jî zehf tesîr nakin. Çinku em na weke wa gotinê xwe na, em ne weke wa ştegaliyê xwe na, em na weke wa goxtî melayê berê gelek cara ez dibêjim. Ez dibêj çima ew feqîr min ilmê wa hindik jî bû. Feqîra heta bi Şerhulmuğniyê dixwendin û Bin û Qasim dixwendin, Gayet dixwendin û maşallah şaşî dane serê xwe. Feqîr bûn li gora misilman xelkê çav wa dikir digot wela em misilman in. Û wextî tişt xelkê re digotin jî wa berê uygulama dikir, xelkê biya wa dikir, xelkê değer dida wa, qîmet dida wa. Îro malûm e li tîpê wa dimeyzênin, bîlgî jî di wa de zehf e. Çinku Fi'lê wana kê ne duzgun in, tetbîqa wana kê ne duzgun a, bêhjêkirin nemaya, zafiyet çêbûye. Ez wilo ez fêhm dikim. Ê wela Xwedê ez vê ji te re ez bêjim. Bavê me em dane xwe din Quran ji me re got, hê biçûçkayê Quran ji me re got, Nehcil Enam ji me re got. Na em pêşî Serdêfê bûn. Pêşî Serdêfê bûn ez û birayê xwe em çûne Hermêsê. Em çûne Hermêsê, li wê dirê feqê me hebûn. Li wê dirê bavê min piştre îde çû av nebû, bavê min çû deywan, bavê min îde ji xwe re li deywan ma. Bavê min însanekî wilo bû, êşê xwe ji malê dinyayê netanî. Wilo keyfa wî carna jê min digot yê de, min digot ya bo mesela Mesela tê dermalê xwe girênê. Tê dermalê xwe girênê mêvanê ên şîva zaroka ya, wê şîva zaroka tê bêj mêvana re. Û xelk zaten dermalê xwe digirênê li mala xwe dixwe û têne vir jî ew yê zarokê te ya, wê jî tu didê wa nakê. Ma tişkî dîtirê got bidê wa çê nabe. Digot ma Îbrahîm Xelîl çi bû Xelîlê Xwedê? Ne bi mêvana. Aha wilo keyfa wî dihat. Mêvaneke hatibana got sê çar xwarin wilo danî bana ber zehf keyfa wî dihat. Aha got wilo ew yanî ferq jî ne tê xista wa da. Got şivanek jî hatibana wilo sê çar çeşît danê de dims dayê da û rîçal dayê da û helaw dayê da û rîçal dayê da. Cana jê me digot yek şîranî bes a. Wilo keyfa wî dihat got sê çarek helaw ji li wir bana û dim jî li wir bana û rîça helaw jî li wir bana û dim jî li wir bana keyfa wî zehf dihat. Wilo keyfa wî hema got wilo mêvan a a kêfxweş bana. Cana jê digot diherin Ma te av ji re germ kiriya. Ê Xwedê ji te razî ma kam ez ê wî zemanî ez ê avê li ku ku germ kim. Digot here îxtiyar av me wî germ ke. Ji xwe esasen belkî Xwedê Teala ji bo wilo ji xwe kir ku em çûne xwendinê me weke xelkê guhê xwe da me jî em weke zarokê xelkê bûn. Xelkê digot zaroyê şêxan naxwînin lê belê zaroyê şêx Xelîl dixwînin a weke zaroyê feqîran a. Nizanîbûn ku halê bavê me çi feqîr a. Wa doqê navê wî jî şêx bû ema çi şêx? Şêxekî feqîr î ewî bû. Arê wele hiş dînê xwe dikir. Muteqî bû lê belê feqîr bû. Û vêje tiştê ku hebarê jî da mêvanê xwe xelkê digot ev zilamê ha zengîn e ti kesî weke wî zengîn tinîn e. Çimku tiştê ku hebarê mêvanek hatibana ol diwû gibî dawî mêvan. Êl ber destê me xwendin gelek el ber destê me xwendiya. Em nikarin ji te re bêjin. Doho min meyîza melakek hat kurom got tu bi xêr hatî tu melayê ji kû yî? Got wela ez mela ma. Min got a. Got got seyda na ez feqê te ma. Kuro tu kengî feqê min î? Got na ez wê salê li cem te bûm min û birayê xwe her du ka birayê min cami min camî dixwend birayê min suyûtî dixwend. Ya wela min got nayê bîra me. Wê sala dîtirê meyîza dîsê yekî dî hat. Got wela ez muderis im. Got tu seydayê min î. Kuro seydayê te yî çima? Şêx Beşîr e. Got na wela ne tu yî ne Şêx Beşîr e. Wela min li cem te xwend ma seyda nayê bîra te. Wela ji roja pêşî ve em dersa dibêjin feqet ka kî ne ka çawa ne em ji xwe re fealiyeta nakin keskî em ji xwe re xweyî nakin got em vê deqine bibine mirîdê me îşê me wilo ji wanî ne ka gelo bere deqine bibine tabiê me Gelo de qenal pey me werin îşê me nîne roja ku me dersa xwe xilas kirine em wî nas dikin na ew nas dike. Ha em ê dersa xwe bibêjin û piştî ku çûn haka hatin ku merheba ji we re bê merheba haka nehatin jî em dey nakin û ku werin jî mala we ava. Yanî em weka zehf em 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 pey wan nake nakevin. Na em em wane ji xwe re xweyî dikin. Em wane ku ji bo ku deqine sibehî bibine hevalê me û me mezin bikin û bibine tabiê me me em ne bi wê niyetê dixwînin. Çimku seydayê ku me li cem wan xwendî jî a wilo bûn. Ema musulmanin dixwînin wa ji xwe re got ne bi wa tatmîşî wa bibin, ne bi ne hij wa bikin, ne tabiê wa bin, ne mirîdê wa bin, wa qebûl nakin. Ema seydayê got berê me cem wa xwendî, ew ne wilo bûn. Ew ne wilo bûn, digot em ê bine xwendin ji bo Xwedê. Em jî wilo elimî ne. Yanî me ji wa seydayê xwe em wilo elimîn, Xwedê ji wa razî bê. Em meyzênin jî goya baş ya wa seydayê me pêşî bû. Seyda îcaze ji kî derê standiye? Min Şêx Nurullah standiya. Min li cem Seyda Şêx Ferîdî kitêbê xwe xilas kirin û min li cem Şêx Nurullahê kurê Şêx Seyda min û Şêx Umer me tev de îcaze stand kurê Şêx Seyda. A eyn rojkê de min û Şêx Umerê kurê Şêx Seyda û û Mela Fadil heye vêka belediye başxanê Hekarya ye. A Mela Fadil bû. Û ez bûm û Şêx Umer bû û Mela Behdîn bû Diyarbekirî bû yekî koçer bû rehma Xwedê lê bê wefat kiriye û Mela Mesûm Sêbînê dibêjine dibê Mela Mesûm ema ve her şeşan rojgê de me îcaze sta ema di wê rojê de Seydayê Şêx Fexredîn jî dîsa li Cizîrê hazir bû, wî şaşika min li serê min kir, wî cibê min li min kir. Çiko xwendina xwe hemik bêje hema min li cem Seydayê Şêx Fexredîn xwendiya. Seydayê Şêx Fexredîn Batmanê? Li Batmanê bû. Hema bibêje min li cem wî xwendin. Hema bibêje çoğunluqla min li cem wî dixwend. Em malûma alimekî wilo mezin bû, kêfa wilo jê re dihat, tişt bi serê min hov tê xistin. Aha, wextî xwendin ji min hov re digot, wilo Mîjiyê min hov digirt. A vêca ez çûme kû dirê jî carekî tir ez vegerham digot ma çima tu vegerayî seyda welleh min got em elimî na ilmê te û em hew îdare dikin ti deverê dîtirê hingî wilo ilmekî wî esasî hebû ilmekî wî ê resmî hebû wellehî ez vêga li qay bavê xwe hişê dikim wey xwedî cihê wî bike elayê cennetê. Ji Ernasê bû. Seyda Şêx Fexredîn ji Ernasê bû. Ji va Şêxê Ernasê bû. Xwedê jê razî be. Ji xwe re wî jî eziyetek dît. Yanî emek bi ilm re da. Kîtabê wî di hemû fenna de hene, di ilmê mentiqê de hene, di ilmê nehwê de hene, di ilmê serfê de hene, di ilmê fiqhê de hene. Di her ewî de ilmê wî nake kîtabê wî hene. Gelekî menfeet da me. Elhemdulillah vêga jî em dersa din nêzîkê 40 feqehekî me heye elhemdulillah. Bawer ka em ji can re jê vêga ez fecrê dibêjim wa. Çinku feqhê me du qism in. Qismekî em dişêne ku zarok ne heta ortaokul jî xilas nekiribin em dersa wan nakin em wan nakin nagirin. Em dê bere ortaokulê ji xwe re bixwînin. Dûv re werine vê dirê em wa qeydî Îmam Xetîbê qûlê dikin. Deqene bibine mela menfeetê ji ilmê wa xelk bike. Ela kulî hal zarokê gundan e ev zarokê henakê. Rojeke ê mezin bin ji wan re mal lazim e, jin lazim e. Hema sadece wilo miho bê hazirliq jî bê ne baş e. Tedbîr nîvê meîşetê ye. Em wa zaroka dişêne Îmam Xetîb û qûlê, sebt û lehda ji xwe re çine Îmam Xetîbê, xaricte jî ji xwe re çine lîsayê, piştî ku xilas kirin çine îlahiyatê. Vêga nîvê feqhê me diçine îlahiyatê, nîvî jî diçine çi Îmam Xetîbê ji xwe re. A bawer ke carna jê sebt û lehda jî ez dersê wa dibêjime wa. Wellahî waya feqîl camiyê ne ji wa bipirsin. Mesela fecrê ez çim li mêja sibehê ez dersa ê got çine mektebê ez bi wir dersa xwe bixwînin piştî li mêja sibehê deqena hûn ê çine mektebê. Yê got naçine mektebê çine îlahiyatê piştî re em ji xwe re dixwînin. Elhemdulillah. Ev jî nimeteke mezin e. Eger ku em tetbîq nekin jî hema em di nava xêrê de ne. Ez yanî lafzan ji me re ew heye ya yoksa got bibêje bi Xwedê em û îslamiyetê ji ve dûr in. Lê belê elhemdulillah hema wilo em tiştê Xwedê û tiştê pêxember û tiştê eshabiya û tiştê alima em dixwînin bêhna me hevkî bi vê jî fereh dibê em neya baş dikin lê belê hema ji va tiştê dîtirê baştir e. Yoksa got bibêje em sadeca weke got bêjin em ne fiqha waqiî dixwînin em fiqha çi dixwînin em ya turasî dixwînin ya kultura lê em dixwînin kultureke îslamiyetê ya a li wê dirê ya em jî ji xwe re di nava hev de dixwînin. Yoksa got bibêje tu bê fiqha waqiî ya wala fiqha waqiî ji me re tinîne îro. Fiqha çi heye? Fiqha turasî heye ya kultural heye kultureke em ji xwe re wê kulturê dixwînin. Aha yoksa tetbîqî nîne û waqiî jî nîne. A sadece fiqheka turasî ya. Emrê me malûma ez 52 me. 52 weke 62 62 salî me. Vêce feqet ka çawa ya meztir e biçûktir e ez nizanim. A a erê a hema me wilo bêjin gora ew resmiyetê yazilî ya 62 wilo debtgirî ya û hê ez resmî îmam im. Heta ku sê salê mane sê salê mane wela Malûm e tu tiştî dî min navê. Xelk got gina emekliyê ji xwe re diçin îşna xwe dî tirê dikin. Bi Xwedê tu îşê tirê em bi kêr nayên. Bi xêra belkî ku ev ilmê he nebana em ê vêga rêncber bana, em ê ji xwe re emele bana. Bi xêra vî ilmê he nake em ji xwe re rûniştina li mêjê xwe rehet dikin. Elhemdulillah ew jî nimeteke mezin e. A belkî ku me nexwendibana em weke ti kesî jî bi kêrî dinyayê jî nedihatin. Vê jî em şikrê Xwedayê xwe dikin ku em elman ne dînê me jî bi dînê me jî ku em dînê xwe me ew kir piçûçkekî dinya me jî a baş e yanî. Elhemdulillah ew jî bi saya ilm e ne bi saya me ye. Ew jî bi saya ilm e bereketa ilm e. Wala diya min zehf salih bû. Wala diya me heta ku diya min çû Tehecudê şevê dikirin. Nema karîbû diya min gihabû 95 sala. Vê paşî hafîza wê jî nemabû. Carna jê min digot yadê tu hew karê tehecuda bike bi şev nerava. Digot hera lo melayê weke te jî. Bawer nedikir ji me. Digot melayê weke we jî. Wala ez biya te nakim. Diya min a serdêfî bû. A seyîd bû diya min. Feqet zêde baxliyê dînê xwe bû, înanca xwe bû. Sê meha bi rojî bû. Yadê min digot bes e tu bi va sê meha tu hişk bûyî. Digot hera lo melayê weke we jî. A wilo înanca wê hebû. Her wekî Bedîuzzeman dibêje, dibê Fexredînê Razî wa gotiye ewqa kîtabê înancê çêkirine jî talî jî gotine Allahumma emitna ala îtîqadî ecaizîna. Ya Rabbî tu me bimirêne li ser îtîqada wa pîrekê ma pîr. Çimku ew pîrekê pîr îtîqadeke wa temam heye. Ha wellahî ji wanakê diyam yek jê bû. Aha elhemdulillah elhemdulillah baxliyê zêde dînê xwe bû zêde baxliyê dînê xwe bû. Ve paşkê Quran min jê re got. Em ê min Quran diya xwe re xilas kir. Aha hingî kêfayê wilo dihat got ka law Quranê ji min re bibêje min li gora xwe malûma me zehf wilo wextî berê malûma Qurana me nata me wilo rast bû. Aha lê belê malûma vê paşê me rast kir. Îrem hew pêşî min ji diya xwe re gotibû, diya min wilo dixwend zehf keyfa wê dihat got xwend. Elhemdulillah. Yanî ibretên we ji vî qas emrê girtî hûn dikarin ji me re tarîf bikin? Xwedê me ti tişt fêhm nekiriya. Weke ku weke ku ji Ibn Umer gotiye weke ku tu di di ber seha darekê re herê û ne tiştekî dîtirê me tiştekî dîtirê me fêhm nekiriya. Lê belê halo ya mihov talî dibêje bo dibê elhemdulillah ku hema mihov ev em naqenc bûn lê belê emrê me bi Xwedê di qenciyê de çûya. Yanî em yanî bi hesab zahirî em cem Xwedê em nizanin lê belê em ûlo düşünmîş dibin ji wadê ku em melana Em illa bi di nava feqih di nava feqeha wa de ne. Em wilo em tev de ji xwe re em dixwînin. Bawer ke ez çûma ez li gund bûm, li gund jî dîsa feqehê cem hebûn. Aha û em çûna yetmîşyediyê ez çûma Mêrdînê camiya mezin. Li wê derê ez bû îlk olarak bûma muezzin. Li wê de jî min ji xwe re feqeh girtin. Û ez hatime vê derê jî me ji xwe re dîsa li vê derê sebeb ku hirsa me hebû wilo me jî hiş feqeha kir. Ayriyeten jî min hiş ilm hemkî kir yanî ku ez bê ilmê ewî hema ez ilm hemî jî xweş a. Malûma hemî senaet ferd û kîfayet e sadece ne ilmê me tenê ilmê matematîkê jî ferd û kîfayet e biyolojî jî ferd û kîfayet e. Lazim e îleh misilman zanibin me hema misilmanê hema êl paş bin weke alimekî me heye Alimekî me dibêje dibê xelkê teksiya çêke û Mercedes teksiyê ên û ê bêje yê me bêje melayê me yê bê nivîştekê çêke mahşur dikeve ser nivîştê de me heme destê me ji bo nivîştê hatiye xulqandin û yê xelkê ji bo senaet û mekîna û senaet hatiye xulqandin. Misilman jî gerek We'iddu lehum mestata'tum heta quweta we hebe hazir bikin. Hazirbûna îro zemanê berê me wel adiyat yoxtî tefsîr dikirin mihov digo hesp. Îro ma tê wê hesp. Îro tê bêje fuza, rokêt, felmûriyatî qet'an agir pê têxin. Tefsîr zeman mufessira. Zeman tefsîrê dike. Li gora zemên tefsîrê ê kirin. Hema go go ev naxwe wel adiyatî hê hal hala mo bê wa hespê go xurre xurrê dikin. Ma mo vê li gor wilo manekê. Na îro mo vê li gor va fiza va rokêta va topa va ewa tam manesî vê jî Quran ser wilo tê. Adiyatî debhan ew ê got serê sibehê de xurxurrê dikin. Wel mûriyatî qethen ew ê go agir pê têxin. Felmûriyatî felmûgîratî subhan du hedê sibehê de saldriyê dikin. Ya hemî îro çina zamanê berê ê nebû rokêt û û fiza û top û teyara îro vê jî movê bê wel adiyatî wa teyarê go gurgurê dikin wa topê go gurgurê dikin wa sîlahê go gurgurê dikin movê wasûn dixwê Xwedê wasûn dixwariya her demekê zeman mufessira zeman tefsîrê dike mo sebrê bike her tiştê movê bînê aha we yatîke bil exbarî me zemanê berê digotin digo we yatîke bil exbarî me lem tuzewdî yê got te teleba exbarî nekirî exbara ji te re bêjin ev zemana meyzê li bêçawa ê berî marîfeta wana kê hebû Yezheru ma fîka ala fîka. Tiştê got ûrê te dibê ser devê te zahir dibê. Aha tiştê got mesela ê berê digo ela kullu şeyin ma xelallaha batilun. Ji xeyrî Xwedê pê ve her tişt batila. Ma ev nakê jî ilmê va jî hikmetê hebû. Ve yatîke bil exbarî me lem tuzewdî ma ev nakê ne hikmetin. Carekê jê dibê yanî ilmê hikmetê carekê dibê eshabiyek xwîn ji bêvla wî hat kir û nekirin nesekinî dibê keça Îmrul Qeys li wir bû go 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 emberê bidine ber bêvla wî sekinê ember dane bêvla wî nakê sekinî Pêxember selam got ma tu ji ku elim ya got ne tu şi'rê bavê min de diçê bavê min dibêje dibê ji adetê wê nake ya imsak û dem ya dibê imsaka xwînê ji adetê çi ya kafûrê ya kafûrê bidine ber bêvla wî nake bela wilo Pêxember selam gotiye we îne mine şi'rî le hikmeten hinek şi'r hene di wa de hikmet hene belê. Wela esasen feqehtî pêşî min got te min got ez çûma hema min baz da ji ber sewêl ez çûm got min ji xwe re ew kir ez ne qisda ilmê çûbûm min çû ji xwe re li wê derkê min cilikine xwe dane hevdû û li ser bêndera gerreha min got ez wilo bûme weke feqeha nû vê cî de çûme feqehtiyê çûme Basixla kêvir cem Seydayê Mela Abdullah piştî cem Seydayê Mela Abdullah em çûne Seydayê Mela Abdullah bû melayê Kerboran em çûne Kerboran İlk olarak ji Basıqla Kêvil. Piştî wê dirê rabû em çûne Xendekê cem Seydayê Mela Abdurrahmanê Xendekê. Piştî cem Seydayê Mela Abdurrahman sala ku Şêx Seyda hate Cizîrê de rabûn em hatine Erebanê qedera dimha me li Erebanê jî xwend. Cem Seydayê Mela Îbrahîm. Piştî ku em ji Erebanê em hatin em hatin em çûne Kerboran. Em çûne Kerwan cem Seydayê Mala Evdillah Şêx Seyda jî hate îzar. Em hinekî em li wê dirê me xwend. Piştra min Seydayê Şêx Fexredîn çû Cizîrê, Şêx Seyda re çû Cizîrê. Em jî bi Şêx Seyda re mala xwe ji îzar birê Cizîrê. Em bi Seydayê Şêx Fexredîn re çûne Cizîrê. Got em çûne Cizîrê, em hinekî li Cizîrê man, min zehf ji Seyda Şêx Fexredîn kir. Hem beşeşa hem wilo beşaş bû, xweş bû û hem ilmekî wî zehf hebû. Min got ez ê bi Seyda re ême Batmanê. Got bere zarwê Şêx Xelîl min re werine Batmanê. Werhasil Şêx Seyda jî got bere zarwê Şêx Xelîl li vê li cem min bin. Rabûm got wela kêfa min Seyda Şêx Fexredîn re tê. Min got Seyda Şêx Fexredîn pêşî camiya mezin bû. Hicra wî li wê de hebû cihê miftûlikê. Hicrekek li wê derkê hebû bi kelpîça bû. A Ulu Camî û miftûlik bû. Quran qursû bû. Seyda Şêx em pêşî em çûne wê camiyê. Pêş re vê jalbanî Camiya Hecî Şîrîn çêt kirin, wî zemanî di fealiyetê de bû. Seyda Şêx Fexredîn li wê dirê bû, di nava camiyê de hema û li hucrekek çê kiribûn, ew bi ji xwe re tê de bûn. Çoğunlukla ez vêca ez ji cem Seyda Şêx Fexredîn got ez hatim bi çû cem Seyda Mela Evdillah. Havîna jî ez hatim cem Seyda Mela Evdillah ker wan xweş bû. Zistana dîsa ez îş bi cem Seyda Şêx Fexredîn. Hema bibêje wilo min kitêbê xwe heta min cem Seyda me ew kirin xilas kirin. Vêca Cizîrê malûma bavê min got here cem Şêx Nûrullah. Got Şêx Nûrullah gotiye were li cem me, min izin seydayê xwe xwest. Ez çûme cem wî ama dîsa seydayê me şaşka min û cibê min dîsa seydayê min li serê min kirin û li min kir elhemdulillah. Erê wallah. Belkî zêde wilo iştewaliya min a eceleliya ama ev tebîetê me wilo ya. A wilo giran em neelimîna. Ev jî fitreta. A. Wellahî ez ê ji te re bêjim. Me wê rojê min got ji erebanê re jî got em li erebanê bûn. Me li erebanê Malûma havîna mehîr bû û û li li gundê Erebanê û li li Kerboran tirşik bû û zistana vêca li her du devera jî nîsk bû. Zêdeyê nîskê pê ve tune bû. A malûma nava rojê nebû. Nava rojê me nanê xwe nanê me cebû. Me nanê xwe dihiland Me danî ser çentê xwe, carna jî mesela piçik nan hebû, me danî ser çentê xwe nîvro me ew nan diqemirand li ser li ser agir me diqemirand me dixwar, carna jî pîvazek me dîn me pê dixwar. Vê paşê kerboran firin hate wê dinê, me her yekî feqehekî me çerxîkek me du çerxî dikine ser hev de, me ji xwe re nan du mecîdiya dikirî. Bi heşt çerxiya me dikirî, me nanekî xwe firinê tanî, ê got me ew nanê firinê dixwar, Weke ku tu bibêjê tu vê te helawa Sêrtê xwariya. Hew qas keyfa me dihat. Hew qas keyfa me dihat. Me ji hev re wilo me me di nav hev de dikirî. Vê paşkê Seydayê Mela Evdila rojekê got ku roj xwe re li savarê bigerihin li nava gund. Wela em ji xwe re savarê gerihan û me savar da hevdû û me rabû ji xwe re tewa tenekeka xwe tewêj kirî. Me nava rojê vê ca me beroşek savar çêdikir. Ê ma çiqas xweş bû. A vê paşê vê jî em jî wilo efendî bûn me ji xwe re çêkir. Li niha îro daha baştir e elhemdulillah. Xelk misilman bêhtir nimetê her kesî zêde bûne ê feqeha jî zêde bûne. Dîsê feqeha got tu bibêje tu qiyas bikî na wekeyê xelkê ne. Em li gora me mela Hingî me nedîtibû ku îro em dibînin ê wa feqîra li ber çavê me tê em bê me we kêf kiriye. Aha ma çi kêf kirin li feqîra. Êvara a di camiyê de hepskirî ne û ji xwe re dixwînin. Lê belê li gora me em divê hûn axa ne, hûn vî nanê spî dixwin, hûn ji te re bêjim çayê dixwin, hûn zeytûna dixwin bê hed û hesab. Zemanê berê zêdê heft zeytûna pê ve me nikarîbû serê sibê hem bixwin. Mesene axê xwaribana me nikarîbû zeytûna bixwin. Ya sibê em ê zeytûna xwin her herekê heft zeytûna. Yan de em ê sene axê xwin. A ji xwe rîçal û ew tiştê wilo tune bûn. Aha ma ew rîçal îşê axa bû ma kengî rîçal destê me diket. Panîr ji xwe me nedidît. Vê gacar re jî em ji feqara panîr dikirin, em rîçalê dinewa, em bêjnewa em bê we hûn axa ne. Goşt nîmrîşka em dinewa, em bê ma ka kengî me halo goşt dixwar. Bawer ke li erebanê carna mala muxtêr hebû savar didan. Wê êvarî savar me bi kevçiya dixwar. Me digot kevçîkî tu bixwe ez ê yekî xwim tu jî yekî dî bixwe. Wê rojê min ji muxtarê erebanê re got. Min got wela carna jî got mêvanê mala muxtêr dihatin got savar çêdikirin got ew savar dihat ma ew savar. Bi bi wilo bi sirayê û ka xwe ji te re me digot kevçîkî bixwe û kevçîkî bixwe. Bi wî miqamî me dixwar çimku hemî mehîr bû. Aha malûma Xwedê ji wan razî bê. Ê wan jî ew dixwarin. Nego yanî wana ew dida ma û wana kê çû tiştine dî dixwarin. Feqîra wan jî ew dixwar. Û tirşik bû, dims bû, nîsk bû. Na ji vê biveşikî tirê nebû. Ah ev bû. Elhamdulillah. Elhamdulillah ema îmana quwetlî bû. Me digot go em bibina hema em bibine mela. Hema em bibine mela. Hema em ilm bixwînin. Ê niha dibê ma melatî çi ye, dibê ma nizam çi çi ye. Ya me ne wilo bû. Ya me ne wilo bû me digot go em bibine mela, em bûna mezinê dinyayê. Wilo înanca me de wilo bû. Aha û me digot go em ji xwe re bixwînin. Ev çawa mesela carekê hevalekî me hebû mela wilo mezinatî hatibû melatiyê. Digo digo bawer ke gon bêxne petrolê de ez ê ji dev vê melatiyê qirrim. Ya û me digo ma tê çilo tê çilo ji dev vî ilmî qirrihê. Ehe me hij ilm dikir wallah. Wallah vêga jî em hij ilm dikin û berê jî me hijê dikir. Wallah vêga jî em zehf hijê dikin. Em gelek em hijê dikin. Em ti em ti ez carekî tirê ez bimirim ez werime dinyayê ez ê dîsa ilm xwînim ema ez ê hê xweşiktir xwînim. Ne tiştekî dî tirê. Ha niyeta min wilo ya. Ha. Erê. Zarokê xwe jî wela min mişiyan nefeqetiyê. Û mişiyan nefeqetiyê lê belê wela min ilmê dinyayê jî ji wan re got. İlmê dinyayê jî min xwendin heft zaroyê min hene. Heft zaroyê min û du keçê min, du heft kurê min hene û du keçê min hene. Dixwînin hinek dixwînin û hinek ji xwe re ketine wezîfeyê de mielma yek wilo ji xwe re xwendine yanî wilo. Yek doktor e wilo ji xwe re xwendine. Xwe ji we razî bê. Ema min hemî jî şer nefeqetiyê. Yê gom ne şan nefeqetiyê nînin. Arê wallah. Min şan nefeqetiyê feqet hingî hingî me feqetiyek dît vê paşê xelkê wilo hijêkirin nîna. Hema hava feqê min wana. Xwedê havê îro eşayê ez camiyê mam heta metnê wal wehsan ez dûvrez hatima. Nizanim yanî çima çima xelk wilo hijê nake. Çima wilo xelk piçûçik dibînê ez sebebê ez nizanim çi ya. Me bawer ka mela ez kir go min zarokê xwe jî min şiyan nefeqetiyê min meyzand go yek vêga profesora û deqane şît fakultê de wela min şiyan de gundekî hat havînekê ka te çi xwendiya go wela em çûn genmê melê me da hevdû min şiyandiye xwendinê ma em dişiyan bû genmê melê her bi xwedê xêr diva de nemaya min çend cara şiyan nefeqetiyê Min xêr dua de nedît îdem em jî li bajara bûn îmkanê me nebûn hema me got bere deqina vêje paşî de yê yê perîşan bin. Bawer ke wa yanî ew got xweşik xwendin hebana îro ez melakekî xweşik nadime profesorekî. Melakekî xweşik hebe wellahî got muderis bê ema ne sadece melayê camiyê tenê bê got muderis bê wellahî ji deh profesora jî çêtir e ji deh doktora jî çêtir e.